Mêrên Midyada Mêrdînê ji bo zarokan ev dîmenên xweşik ketin pêşberî wan, lewra li alîkî Hecîwat li alîkî jî Qeregoz bi vî awayî kêfa zarokan hat. Îja malzemeyên çalakiyê ew jî wekî amûrên ku hatine çêkirin û veguhertin bi wana hatine çêkirin, li Midyada Mêrdînê zarok di vê çalakiyê de kêfa xwe kirin. Malzeme û amûrên kevn veguhertin. Ji wan him sehne çêkirin him jî Hacîwat û Karagöz. Li Midyada Mêrdînê xwendekar û xebatkarên Dibistana Navîn a Mehmetçikê ji bo zarokan çalakiya meha Remezanê li dar xistin. Ji bo yê xwendevanê xwe Ji yê ana sinifê bigire heta polê heştemîn heyva Remezanê em çalakiya Hacîwat Qeregoz çêdikin. Hema bêje hero em polekî tênine vê derê zarok ji xwe re heyva Remezanê li vê çalakiyê temaşe dikin. Personelên dibistanê amûrên kevn û bermayî berhev kirin û ji wan sehneyek ava kirin. Piştre jî ji wan amûrên ku hatine veguhertin, Hecîwat û Qeragöz çêkirin. Ez gelekî kenî. Çok güldük, çok eğlenceliydi, hem oynadık. Xwendekarên dilxwaz ji bo zarokên piçûk çûn paş sahneyê û Hacîwat û Qeragöz lîstin.